من ئەمەوێ وردتر لەسەر ئەم بابەتە قسە بکەم، بە تایبەتی شایەتحاڵێکمان لەگەڵە کە خۆی زیندانیکراوێکی پێشوو بووە لە سێدنایە، ئەو چیرۆکەکانی ڕاستەوخۆ لە نزیکەوە بینیوە، بەشێک لەو ئەشکەنجەدان و هەروەها ئەو ئازارانە بەر ئەو کەوتووە. بەڕێز شەپال ئیبراهیم لە دۆرتموندەوە لەگەڵم دەبێت. بەڕێز شەپال سپاس کە لەگەڵمانی. ئەمەوێ سەرەتا ئەوەت لێ بپرسم، تۆ کە دیمەنەکانی نێو زیندانەکەت بینی گریای، بۆچی ئەو فرمێسکانە لە چاوت هاتنە خوارەوە؟ ئێڤار باش یەعنی نزانم ئەز ئەو مراسلێ وە عەینێ ئەو جهێ گو ئەز تێدە بووم ئەو مەهجعا من هەڤالێ وە ژی لگەل من دئاخفی یەعنی من گۆت ئەڤ مەهجعا منە مەهجعایەکێ و ئەز نزانم چاوە و جهێ گو ئەز لێ درازام یەعنی دەرکەت. بەڵێ دیارە ئێمە لە ئەو ئازارانە تێدەگەین، بەڵام ئەوەی کە لەسەر جەستەی جەنابت و لەسەر دەروونی جەنابت بەجێی هێشتووە بۆ هەموو کەسێک ئێستا دیارە. ئەوە تراژدییە کە وا دەکات تۆ بگریی، بەڵام ئێستا ڕژیمی سووریا فرمێسکی خۆشی دەڕێژن بۆ ئەوەی کە ئەو ڕژیمە دڕندەیە نەماوە. بەڵام تۆ وتت لە یەکێ لەو ژوورانە بووی کە پەیامنێری ئێمە چووبووە ئەوێ. بۆیە گریای. تۆ لەو زیندانە چیت بینی کە بەو شێوازە ئازارتی داوە؟ وەڵاهی نزانم ئەو جهێ من هات بالا من ئەز زندانێ دە یانی من قەت ئەز نەدگریام و من نەدش کەس ژی بگری ئەز کەنگی گریام دەما ئەز پێ حسام گۆ مشعەل تەمۆ جانێ خوە دا ئەز نەدگریام ژبەر گۆ یانی سەقافەتەک هەبوو ئەو سەقافەت ژی یانی رێژیم دخوەست مە پیس بکێ دخوەست مە یانی زەعیف بکێ دخوەست مە سست بکێ دخوەست ئەم بێ قەوەت بن هەروەها مژی من دخوەست ئەز دەقە bi deqe ez xwe xurtir bikim. Ev bû mehcea min, ev bû cihê min bi rastî. Di vir de ez salek û sê meha mam, dû re ez di mehê dawî ez çûm mehceha 80 di eynî cih de. Rejîmek bi rastî min nizanîbû li wê derecetê ev rejîm yanî diktator e, dijmin e, mucrim e, min nizanîbû li wê astê. Bi rastî. Heta ez ketim Sednaya de. Yanî bi rastî jî li hemû cihê xwe dezgehê xwe yê emnî ez heft zindana derbas bûm heya ez giyam Sednaya. Lê piştî min Sednaya dît eynî ev cî bû. Ez li vir dimam dirûniştî ev mehceê de bûm û ev mehcea yekê bû. Beriya wêna em rojekê jî xistin mehcea piştî wê re. Te dît aliyê pişt ew jî mehcea. Lê ew mehceh hingî ne ne yanî durist bû, av gelek jê dihat, rabû piştî bi du saeta em xistin vê mehcehê. Di vê mehcehê de di vî ciyê de 18 hevalê min tê de pekrewan bûn, şehîd ketin. Teban heta ez li wir bûm yek tenê tê de şehîd ketibû û pîşa çavê me şehîd ket û şeş heb ji vir birin, min nizanîbûn çûn Şenqê, piştî ku ez derketim ez pê hisiyam çûn Şenqê û êdî tir jî 2015 a Piştî ez ji zindanê derketibûm, dixwestin wilo wek sportê bikin di hundirê ew ê de dixwestin riyade bikin lê xuya ye diriya wan kamîra de wa dibînin hatibûn dûv re êdî ji kuştin ji wan a. Gelek hevalê min, gelek dostê min, birayê min em hemû di vir de me hewa distand. Em hemû jî bi hev re ji eynî cî hatin, em ji cewiyê hatin, ji yanî cihê fir'ê Mezzê em hatin û her wiha hinek ji fir'ê Filistîn hatin, hinek ji Xetîb hatin ê Emn Dewlê û hinek jî ji yanî dezgeha 215 ê Emn Eskerî hatin. Tenê ev ev ha ev memer me nedîtibû teban me tişt nedît bes ew sibeha dor saet çarê sibehê dema ku tavik dihat me, me zanîbû dinya bûye sibeh. Başe. Eşkence ئەو جۆرە ئەشکەنجانە چی بوون کە لەوێ تۆ ئەتبینی؟ ئایا هیچ ڕووداوێک ڕوویدا هاوڕێیەکی تۆ، هەڤاڵێکی تۆ لە بەردەمت، لە بەرچاوی تۆ لە ژێر ئەشکەنجەدا گیانی لەدەست بدات؟ بەلێ خۆرتەک bi me re li vê derê yanî te dît ew cihê ku hemam li wê derê heye ew cihê hemam li vî alî heye ji ber ku ji sibehê heya êvarî digotin me digo divê hûn ser kabokê xwe bin. Yanî tazî tenê yanî ew cilê daxilî me dihişt û em li ser kabokê xwe yanî ê kesê sûrî zanin. Digotine wed'iyetî casiyen aha ev hemam, ha ew hemam, ez li vir bûm ji xwe, ew hemam her du deqa xortek diçû ji bo bes hinkî lingê xwe rehet bike, ji ber diva tu casiyen û destê te jî ser çavê te û serê te ser dîwar. Dora min hat ez herim, ji ber jî cihê min jî nîzîkî hemamê bû, Ew xor tê de bû û der neket ji hemamê. Der neket şixulê deh deqa. Me çav berê xwe da hevalê xwe, gote min ku here ez çûme meyzand wa dirêjkiriye. Ew beriya bi sê çar roja jî wek hala ishalê pê re çêbû, yanî av jê dihat û û av pê re nedisekinî. Di wir de xuya ye wefat kir. Piştî wefat kir em gelekî me hewl da belkî sax bê, me şeqa, me av li wecihî wî kir, me dît bala ye. Bi îtîbar min jî me hetibî xwendiye. Min destê xwe da dilî wî, nebda wî tiştek tune bû. Vêca a eynî li vir, cihê vî deriyê reîsî, me jî me me rakir, me got va yek ji cem me şehîd miriye. Rabû hatin derî vekirin ji xwe ev derî ye, êdî te hasinê sabit e, ew dîwar sabit e ê derî. Hatin pîşa çavê me, şixulê teqrîben kêmayî heft heşteka bûn ji ber me deng dikir, çênabe tu li wa mêzênê. Lê xistin got win nehatine li vê derê win bimirin, win hatine li vir eşkence bixwin. باشە. یانی ئەشکەنجە bi vî. بە پێی زانیارییەکانی ئێوە چەند کەس لەو زیندانە زیندانی بوون؟ ئێستا بەشێک لە شوێنەکانی هێشتا نەدۆزراونەتەوە کە خەڵکی دیکەی تێدا زیندانییە. زانیاریتان سەبارەت بە شوێنەکانی دیکە و ژمارەی زیندانیان هەبوو لەوێ؟ Ana hejmara ku li wir bûn me nizanîbû bi rastî. Yanî te derzî jî avêtibana te his dikir. Ji ber wilo me digot ji xwe em tenê hene. Yanî ku derî venekiribana û bi xelkê re neştexilîbana ew esker, me nizanîbû kesek jî li vir heye. Tişta ji xwe yanî yanî xerîb li Sednaya ev bû. Te nizanîbû çend in. Şensekî me hebû teban, şensekî me hebû Xortek ji Idlibê, na ji Hemayê me re bû ji Sehl el Gab, ew berê esker bû di Sednaya de. Rabû ji me re got, got Sednaya çawa ye? Got sê tax li jor hene û du tax di bin erdê de hene. Teb'an taxê bin erdê de ê diduwa ez 28 roja tê dimam û dû re em çûn wî taxê. Ew taxê ewil bû. Teb'an ev ev dawî yanî ev xort me dît. Taxê ekê jî eynî tax cihê ku kes tên li hev dibînin yanî cihê ziyarata. Di wir de jî min du cara ziyare min dît lê wek min got yanî Sednaya me nizanîbû çend heb hene lê pişt re wek mehce'ê me dora 30 heb tê de bûn. Her cenahek 20 mehce in. Yanî û her tabiqek jî 60 mehce a. Yanî tu tê hes ew hesibkirin 180 mehce a. 180 mehce yanî Hejmarek gelek mezin e û di bin erdê de jî du tax hene, ji xwe evê dî, evê li vê taliyê derketin, evê ku derî ve nedibûn û qufle wana, ew qet jî em pê nehesiyabûn. باشە بەڕێز شەپال وەکو باس دەکرێت بەشێک لەو زیندانیانەی کە لە سەیدنایا بوونە بەهۆی برسێتیەوە مردوون، ئایا خواردن نەدەدرا بە زیندانیەکان لە ژوورەکاندا؟ Ez dixwazim tiştekî taybet bêjim, xwarin ji xwe gelek kêm bû, xwarin yanî ez karim vê bêjim yek car xwarin dihat, em dora 30 hebî bûn, yek rebta nan tê de da me, heşt yanî nan bûn ji bo 30 hebî, yanî her pênc her çar heb yanî nanek û tiştek digiya me. Zêdetir xwarina wan tev de jî yanî wek kulmekê dernediket yanî du kevçî birinc bûn, teban hemû xwarin jî bê xwê bû, du kevçî birinc bûn yan rubek hêk digihama û yan jî wê rojê meselen em bêjin ku yanî tirşik hebana belkî qetek patatê digihama. Ev xwarina rojê tevî bû. Nanê ku dihat jî nanê kesk bû, nanê yanî efinî bû ji ber ew nanê dî me nexwar qet. A dî jî ez karim bêjim gelek cara dihatin dema ew xwarin didan jî yanî bi ser de yanî bi ser de av bi ser dirijandin û gelek cara jî yanî tiştê a ava pîs bi ser de dirijandin û me dixwar jî ji birçîbûna yanî. Baş e. A dî ez dixwazim vê tiştekî gelkî taybet ez bêjim û him jî di pertûka min de jî heye yek car goşt ji me re anîn. Goşt ji me re anîn me qet kirin hevalên me hene li derve ne jî anha yek wa ji xwe anha li Şamê ye jî di nav hey'a de ye û hevalne min jî hene yek li Ferensa ye û ew jî wî çaxî bi min re bûn. Bele. Qeta goşt ya min min meyzand pere yanî miwê spî li serê bûn. Eynî goştê însan bû. Rabû min gelkî dixwest ez wî goştî bixwim bi rastî ji ber cara yekemîn bû goştê heywan ala esas ji me re hat me jî got goştê pezê yanî an ê golik. Baş e. Derket ew goşt xuya ê însan bû. Ji ber piştî wêna min nexwar teban. Piştî wêna ishalek gelek mezin bi Sednaya tevî ket. Ji ber textor anîn, ishal gelkî çêbû û textor ji her meh cehve dikir. Her meh cehekê jî şixulê deh deqa diman. Bele. Yanî li jor û li jêr û li binî û li taxa me hemî vebûn. Li cem me dora 11 heba jî yanî gelekî rewşa we xirab bû, sê heb ji cem me derketin. Ême me got ew birine yanî birine yanî misteşfê, birine cem textora lê piştî ez derketim ew jî derketin miribûn mixabin. باشە بەڕێز شەپال دەمەوێت لە کۆتایشدا لێت بپرسم ئێستا کە ئەو دیمەنانە دەبینی لە نێو زیندان چ هەستێکت هەیە ئایا هیچ کات بیرت لەوە دەکردەوە کاتێک لەوێ بووی ڕووخانی ڕژیمەکە ببینی و چ شتێک لەوێ تۆی زۆر ئازاردا لەو ماوەیە کە لە سەیدنایا بووی؟ بێ گومان یانی تشتەک ji bîra min naçe. Her tiştê me anî bîra min. Erê gelek ez kêfxweş bûm yanî û min dixwest ez anha li Sednaya jî bim bi rastî piştî ku rizgar bû û ez bahwerim jî yanî di di gor plana min ez dibêjim di vê hefteyê de ez ê herim xwe bigihînim Sednaya ji ber bi rastî ez dixwazim herim rojekê ji xwe re ez yanî ez wan hevalê xwe bênim bîra xwe. Dixwazim li wê dê bigirîm bi rastî. Erê ez gelek kêfxweş im. Rejîmek wek Beşar Esed îro serkeftineke ji her miletê Sûrî re. Lê ê min ez dibêjim çi kesê Sednaya dîtiye serkeftina wî bi çar taqa ye. Rast e yanî ez gelekî gelekî kêfxweş im jî lê her wiha jî ez wek kurdekî ez metirsînek me heye ji ber ku ez kurd im ji ber ez nizanim anha wê çi çêbibê. Ji ber wilo jî ez vê jî dixwazim bigihênim mijar ne ew e jî Lê ez bi hêvî me ev dengê min jî herê. Rewşa Kurda me gelek zor û zehmetî û zilm me gelek kişand. Ez di dirya vê kanala pîroz de ez bi hêvî me ku Kurdê me hemû yanî bi yek destî bi yek dengî li hev vegerin. Her wiha jî yanî rewşa Kurdî ne tenê Enekesê û ne tenê Mesedê ne divê her Kurdekî ji îro pê de bikevê nav kar de û bikevê nav xebatê de û laşin nû ava bibin Xwînek nû ava bibê. Sednaya ez heta sax im ez ji bîr nakim û yek car yek car wezîrê derve ê Elmanî ji min pirsî got ma tu dixwazê wextekî tu dixwazê tu jî wezîrek bê li Elmanya? Min got ez gelek dixwazim got ez li Sednaya wek zindana Ştasî Wek zindana Stasi li Berlînê ez herim Sednaya ez wê bixim hedîqek yan ez wê bixim rewdek zaroka û ez ji xelkê re el wir kar bikim ez bêjim xelkê me li vir eşkence xwar me li vir wilo kir me li vir wilo kir. Ev bi rastî daxwaza min e û ez hêvîdar im jî ku ez herim Sednaya bibînim berî ku ew Sednaya bibe zindanek dî. بەڵێ زۆر سپاس دەکەین بەڕێز شەپاڵ ئیبراهیم زیندانیکراوی پێشوو لە زیندانی سێدنایا لە دۆرتموندەوە لەگەڵمان بووی زۆر سپاس.